Bi rastî ez gelkî ji Amûdê hez dikim. Sala 1973 ez hatim dinyayê. Min xwendina xwe yê sereke yan destpêkê li Topo kiriye li gund de. Mamosteyê min ya ewilî ê ku gelekî ez pê tesîr bûme bavê min bû. Ji ber bavê min jî nivîskarekî veşartî bû. Rewşenbîrek bû. Ji xwe gelek dibêj yanî gelek şagirt ji bin destî wî jî ew mamosteyê zimanê erebî bû. Û mamoste Îbrahîm Yûsif jî pê re kar dikir di nefsî gund de. Her du jî ez karim ji te re bêjim yanî ew tekwîna min î yekê ew esasê min. Yani em dikarin bêjin mîsal mamoste dibistana seretayî te got te li gund xwendiye. Û mamosteyê te him bavê te jî bû yan jî? Her du bûn. Bavê min û mamoste Îbrahîm Yûsif her du ji xwe mamoste Îbrahîm Yûsif hûn gişî nas dikin. Helbestvanekî navdar e. Ew her du jî tesîra wan li jiyana me hebû. Nivîsandinê em bên ez bi biçûkanî bi rastî belkî ez ne wek neçibiyam ê derdora xwe yanî ji şagirta wek ku mamosta digot. Li cem me ew rojê pêncşemê di dawiyê heftiyê de jêr digotin tebîr edebî hebû. Bi rastî ez wê ya de belkî gelek mamosta ez nas dikirim. Ino digotin ev nivîsa te gelekî pêşketiye yanî ji ser me mewduê tebîr dinivîsandin. Ew di 18 de yani di emrê 18 salî bûm ez. Wextê ku bavê min ew nivîsê min didîtin min ji xwe re ew dikiryazî dikirin. Bes min nizanîbû ev e yani min nikarîbû ez bêjim ez helbestê dinivîsînim. Dîtin yani gelek mamosta jî ew nivîsandin dîtin digotin ev e helbest e. Di helbesta nûjenî a serbixwe dinivîsîne. Ew çaxeya jî bi rastî yani îhtîmamek xweşik bin bûbû.